Me girtina. Xwendekarên gundê Badikê yê Urmiyê bi hesret li benda temambûna wê dibistanê ne ku ji aliyê xêrxwazekî bajêr ve tê çêkirin. Gundê Badikê ser bi bajarê Urmiyê ve ye û ji 20,000 niştecihên wî gundî 4300 kes xwendekar in. Niha li Badikê tenê dibistaneke pênc polî heye û piraniya xwendekarên gund neçarin biçin navenda bajêr. Ez şeşimim ez sêra dixaniyat tê dixwînim. Sêra dixaniyat heta êre çend dîra tu çawa tê û çi? Xwedê ez piyade têm mû heta tê diçît gela rêkay diye mû neşît gela piyade bît biçît. Wala me gela xoşhal im çûn ev gela diye heta em tên diçin me sêvîsteş teşçinin bavê me kage. Serokê Encûmena Gundê Badikê dibêje nêzîkî 500 xwendekarên wî gundî ji ber nebûna dibistanê dest ji xwendinê berdane û pêşbînî dike eger pirsgirêk neyê çareserkirin îsal zêdetirî 1000 xwendekarên din jî dê dest ji xwendinê berdin. Eger îsalke ene medesene zîrsaxtê tevîl nede doynî, xiyabanê tevîl nete doynî, cedwelguzarî û kanalkêşiyê tevîl nete doynî, îsalke ji em ge intizara me bîtin 1000 1200 danış amûz. Keçik û kurek lê takî tehsîl ken. Çi meqteyê ibtidayî çi meqteyê rahnimayî debiristan. Yani 1000 1200 neferê takî tehsîl ken, vî lehzê jî kê keçikê balayê debiristan, îla debiristan که ثبت نام نهاتیه که نکن ثبت نام که دی آفیس سرویسی بدن به لحظه ما 500 دانه تا که تحصیل مبادی کدا مقطع دبیرستان و راهنمایی بو کوچک ها. Ji bo çareserkirina pirsgirêka kêmbûna dibistanan li Badikê, du dibistan ji aliyê xêrxwazan ve û dibistanek jî ji aliyê rêveberiya nûjenkirina dibistanan a parêzgeha Urmiyê ve tên çêkirin. Ew dibistanên ku xêrxwazan çêkirine di qonaxa dawî de ne, lê xizmetguzariyên wekî rê, av û gaz ji wan re nehatine dabînkirin. خیر تینا پیش مسئول اینا پیش مسئول ما متاسفانه پا و که جایی که تهات خوش زین دو وضعیت ما بو زیرسازی ما مشکل هنه بو خیابانا ما بو جدولا ما بو آسفالتا ما بو کانالا ما که موزل که مازنه بو قتلگاه که متاسفانه بو مدرسه کانالا 2 متر 30 سانت ارتفاع یعنی کشان دانش آموز که تنه اوی جان که سالم در نابتن. Kêmtirî meheke din sala nû ya xwendinê li Rojhilatê Kurdistanê dest pê dike û eger pirsgirêka dabînkirina xizmetguzariyan ji bo dibistanan neyê çareserkirin, sûdwergirtina ji wan dibistanên ku xêrxwazan çêkirine dê saleke din jî paş bikeve.